Ez Nisrîn Hesen im ji Kurdistana Sûrî ji Dêrikê me. Ev kar taban ez belişî me pê ji sala 2000 li Dubey min li Camea Amerîkî xwendiye tasmîm ezya yê bûka û yê kirasê daweta û ev şeş salê me li vê dî em li bajarê Elmanya li Bochum ez rûniştî me û ev sê sal e li vê dî li Bochum em vî karî dikin. Karê me em xwe bi xwe çêdikin. Bîma ino ez dîzayner im em bi xwe yanî çêdikin wek bûk çawa dixwazê ez weke wê çêdikim û wek modêla ew bixwazê. Taban ewel destpêka min yanî min cilê kurdî jî didirûtin kî bixwazê û kî werê cem me yanî tişta bixwazê em ji wan re çêdikin û îsal yanî şanseke baş bû me ji koma narîn re me cil ji wan re çêkirin bi rengê alê û me şîara komê jî danî ser cilê wa. Ew xwe yanî ji hemû dera tên, hemû milet tên. Kurdê me taban gelek in lê ên dawet li vê de gelek in. Yezîdî gelek tên, Tirk gelek tên, Alman tên bes Alman bîkûn meselen kirasê wayê kevn in û divin nû bikin. هلا مثل هذا في وحدة اخذته بدها تعمل اكمام عليه. عرفتي؟ ضغطنا ولا لون لحمي؟ لا لا لون لحمي كله هون بيكون في نفس الفراشات وقماش لحمي عرفتي؟ الكتف نازل بيكون.